Belê temaşevanên hêja niha dirêzê de dîsa danasîna albûmekê heye, Bermal Çem di 27 vê mehê de albûma xwe ya nû ya bi navê Lolan parve dike. Ev albûm jî wekî albûma Hozan Comert bi etîketa Art Records derketiye û di 27 mehê de wê kanala YouTube a Kurd Records de bê parvekirin. Em binerin bêka Lolana Bermal Çem albûmeke çawa ye. Dengek, ciyayek, jinek, Bermal Çem. Di kurahiya çiyayên Kurdistanê de dengek bilind be. Dengê jineke şoreşger ku bi hunera xwe host bi host şopheştiye. Bermal Çem bi albûma xwe ya nû Lolan ruhê çiyayên Kurdistanê û têkoşîna şervanên azadiyê û gelê xwe bi stranên xwe dihûne. Ev albûm ne tenê berhemeke müzîkê ye, her wiha çîroka jiyana rêwiyên destana hebûna welatekî ye. Lolan li çiyayên Kurdistanê çemeke ku bi coş ji Zagrosan diherike. Weke ava jiyanê, Bermal Çem jî bi müzîka xwe diherike û dibe çemek ku xemgînî, dilxweşî, êş, kêfxweşî û çîrokên fedaîyên azadiya Kurdistanê bi hunera xwe diherikîne. Her stran wekî dilopeke ava Lolanê jiyana şoreşgeran û gelê Kurd vedibêje. Bermal Çem ji bo albûma xwe ya ku diyarî li henga Nemir şoreş arjîn a hunermend û şêwekara lat û zinaran kiriye wiha dibêje. Îro li wan çiyayan stran di kenê şoreşê de gerdûnî dibe. Bila gerdûn bi kenê te biçirise delalê. Bila gerdûn bê henaseya te bê stran nemîne delalê. Wekî ku rêhevala Bermalê jînda asmen gotiye, albûma Lolanê bi stranên xwe ji bo her kesî bi taybetî jî ji bo şoreşgeran bûye stargehek û dengek ji bo hestên wan. û weke Bermal Çem dibêje, stran hebûnek bêdawî ye ku li heqîqeta xwe digere. Ji bo ku me hemûyan di nava lêgerîna xwe de bihewîne û hembêz bike. Di stranan de mirov tu caran ji hev qut û winda nabin. Ji ber ku em hemû notayên li ser awazeke bêsînorin, li dor hev kom dibin û her bi hev re dijîn. Ev albûm bangeke ji dilê Kurdistanê û ji dilê jineke şoreşger ku bi hunera xwe dîroka welatê xwe û têkoşîna gelê xwe zindî dike. Dengê Bermal Çem wekî Lolan diherike û dibe çemek ku hemû jiyan têde xuya dibe. Vê bangê bibihîzin û tevlî vê rêwîtiya müzîkê bibin ku têde dilopên ji jiyana şoreşgeran bûye stran û ebedî bûne. Ev albûm ji bo hemû kesên ku di dilê gerîlla, gel û me hemûyan de cî girtine dibe bîranînek nemir. Bi guhdarkirina vê albûmê wê tasek ava jiyanê ya ji Lolanê biherike nava we û hûnê jê têr nebin. Ji vê avê vexwin. Albûma nû ya Bermal Çem Lolan ku şeşê aydî wê ji 12 stranan pêktê, yek bi kurmancî yek jî bi hewramî du stranên gelerî jî dihewîne. Albûma ku aranjeya wê Memo Gül û Mazlum Rewşen çêkiriye, bi etîketa Art Recordsê derket. Lolan li ser hemû platformên dijîtal lêhêviya we ye.